Naji en bi danasîna pirtûkekê dewam dikin. Romanek, romana delala dînik. Ev roman ji aliyê Salihê Serhedî ve hatî nivîsandin û çîrokeke trajîk a delalekê ye. Derbarê vê romanê de meb Salihê Serhedî re hevpeyvînek kir. Em ka guhdar bikin bê delala dînik kî ye û çi hatî serê wê. 1984 gundekî Erdişa navçewanê herema Geliyê Zilan ji dayîk bûm. Wek bi navê delala dînik, dîsa delala dînik bûyereke vê heremê qewimiye û Geliyê Zilan qewimiye 2024 yani demeke nêz ve şenxaneyê Nûbiharê hat çapkirinî. Delala dînik ji bo min jî pir girîng e ji ber ku rastiyekî hatiye nivîsandin, rastiyekî hatiye hewdandin, mijara wê ji bo min gelek girîng e. Delala dînik gerçekte herema Geliyê Zilan e. Qîza aşvanê gundekî heremê. Delal bi bedebûna xwe nav û deng e. Herkes, her xortek qala bedebûna delalê dike. Lê dilê delalê Rustem da hebûye. Rustem jî dey û bavê xwe qanî dike û ji bo xazgînî dişine mala bavê delalê. Piştî erêkirina her du keç û xortar delalê digirin û dine Rustem. Dîroka daweta wan kişt dikir. Dema ku hê dîroka dawetê nêz nabe, mixabin komkujiya Geliyê Zilan dest pê dike. Di komkujiyê da wek şeniyên li wir malbatan delalê jî a Rustem jî li wir di komkujiyê da wek bi hezaran kes ew jî jiyana xwe dest didin. Dema ku delal çavên xwe di bin cenazeyan da vedike, dema ku derdorê xwe dihêre, dey û bavê xwe, dergistiya xwe, gundiyên xwe bêrih û bêcan di nav xûnê da dibîne. Qêrînî bi delalê dikeve. Ed û ezman bi dengê delalê ra fedî dikin. Delal xwe davêje ser dergistiya xwe, xwe davêje ber lingê dê û bavê xwe. Lê mixabin jiyana xwe zû va dest dabûn. Delal li wê derê heşên xwe tevlihev dike, dîn dibe. Piştî dînbûnê delal di nav cenazeyan da derdikeve, bi halekî birîndar bi çil û çiyar keve. Bi rojan, bi hefteyan tî û birçî ser çiyayên Geliyê Zilan wî serî diçe wî serî digere. Herî dawiyê berê wî dikeve bajarê Erdişê. Dema ku tê bajarê Erdişê kes xwedî delalê dernakeve. Delal bêxwedî di kolanan da radizê, kolanan da radibe, tî û birçî. Çendekî şûn da Helîm Xoca destê xwe dide destê delalê û xwedî wê derdikeve. Demeke dirîj delala dînik li mala Helîm Xoca da dimîne. Helîm Xoca gelek hez delalê kiriye. Lê heya ku Helîm Xoca jiyana xwe dest dide û diçe. Dema ku Helîm Xoca jiyana xwe dest dide û koçî dinya din dike, delal dîsa bêxwedî tik û tenê dibîne. Piştî ku delal tik û tenê dibîne, çend xwenenasên Erdîşê, ciwanên Erdîşê delalê dixapînin, delalê dibine ber gola wanê
به زوری تجاوز دکن و پشتا به کبره کی سری و پند دکن دپجن نوی درید هلن مجرا دلالا دینی یا کرداسیان کرن بجن هلن جخو هر کسی دزانه 1930 دا هرمان گریه زیلان کنکوژیک بیکات و دوی کنکوژی دا به هزاران مروف به هزاران زار و دیو با جیان خود استا گرک کشفر بون گرک بریندار گرکی دوان دارا ترکیرون چون دما که کنکوژی چه دبه دوی هرمی دا تراژدی که مزن در کلاغولی دما که کنکوژی دبه گله کس بین جنازه دیو باوی خو مالبات خو سا خلاص دبن آنجی بریندار خلاص دبه دما که مبویرا دلالا دینیک بیهیست دما که برچوین دلالا دینیک مالباتان دلالا دینیک همو قومی سر هر دکن و دکوژن دلاجی بن جنازه دا بریندار خلاص با و حشی خود هر دکن جبو مو گرک واقع شد جبروی او جیرو که مرا دهاته بودن دیو باوی ما جمرا دکو لی حیانه ها کسی هاو دانک ندابو که بنویسه آنجی بکر جیروک آنجی بکر روما جبروی گرک بالا مکشند و محوجه ها که از بویره بختاومیه نی بیجی بیج کرنی و بردستین مبستن حیا که دیروک هبه حیا که مروحی هبه حیا که هرما چنین و هرمی بیجین و نوین دلال نوین تنزری و نوین تایفون ازلانی بیجین حوجه که وره زانین و وره نویسان و وک برگه برچاوی میرفن آرمان جامی یا هری سرکه یا هری یکن او بکو از جبو زاروکین زیلانی جبو نوین زیلانی و راستیا زیلانی وک ویجهی وک زمان خود وک زمان کی خواشک زمان ورمانجی بنویسن روحیت شات بدلالین تماشاوانین هیجا و هفته جی جمعه هوکاس حتی هفته بیل خو باش بنرن و به هنر نمینن دانال خوش